Babayê Ronahî ji bo bîranîna Baba Şêx Xerto Hacî Îsmaîl. Ax ji derdê te dinyayê kaniya kovan û xemayê Bê bawerê bê wefayê dinyayê dinyayê Hay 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 dinyayê hay. Sultan Êzî bi xwe padşa ye, 1001 nav li xwe danaye, navê mezin her Xweda ye. Babayê Ronahî, evîna te dilovanî bû, zanetirîn kalê mergehê. Hûn gelek bi xêr hatin, serçave hatin, gelek bi xêr bên. Heçê lomekê ji we û gazindekê ji we biket, ew di şûna wê gazindê de em nedirazîne û qebûl jî nakein. Pîrozkirina jin û zarokên me yên ku ji fermana dawî rizgar bûbûn bi destê te bû. Tesîleyek li rûyê dijminên mirovîniyê da. Bi sînga fireh te kulîlkên buharê himêz kirin û te got, Ev pakîzade ne, periyên ola xwe ne, her û her ew ji me bûn û dê her û her bimînin ji me. Şerfedîne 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 dîne me ye Tawis melekê me ye Êzî ola me ye mala adya mala me ye Şêx Hisîn şêxê me ye Şêx Hisîn şêxê me ye Şêx Şims şêxê me ye Sicadîn şêxê me ye Şerfedîne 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 şerfedîne. Dilê me vekiriye, em dil bi rehmîn, em insanetiyê dikeyn, em. Zanyarê aştîxwaz, babayê dilmezin, di baweriyê de em dibêjin, Mixabiniyeke ku em ji hev bibine cuda. Belê ey Xweda xemgînî û girî te da, belê em dirazîne bi fermana Xweda. Û sicada ya ciyê delîla li pê bira selatê hîviyeka wan û haziraşek biket û deriyekî xêrê bo vî miletî û haziraş veketin. Rebbil Alemîn çengû wê dibêjit ezîzê min te çî nerte ji me re heke xêr e heke şer e em razî ne bi hukmê te re. Kalê mergehê warê te bihişta berîn be, tu dê li nav miletê xwe her dem nejbîr û zindî bimînî. Eşkî em jî muxliqin li ser rêyê vî dinê, werne xudan xêr û xudan îman xudan erkan. Hey dê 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 zîdno min li wê dîdibû Min li wê dîdibû şaz û mixnî def û şibab Min li wê dîdibû şaz û mixnî def û şibab Min li wê dîdibû hey axlar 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 Tembûr. Axlar tembûr. Babayê ronahî simbilê zêrîn, çendî guhdêrê te bûm bi wê kurmanciya te ya şêrîn. Te li ku hiştin ew şademanî û ew evîn, sîbera zanyariya olî. Rêka te da ber firişteyên me bi zîrekî û zanîn. Can babayê dilovan û dilberîn. Ji bo miletê te yê sitembar û belengaz. Asman jî ne mîna te hêsir barîn e. Xemxurê cegersojan, xemxurê sêwî û perîşanan, xemxurê penaber û malwêranan. Şêxê min, rabe çaxê lavij û nivêja te ye. Şêxê min, rabe çaxê şîret û pendewariya te ye. Şêxê min, rabe û pênûsa min jî bi gotinên xwe geşbîn bike. Dîsa bibe şaxzeytûneke aştiyê. Berê xwe bide Şêx Şims, berê xwe bide Lalişa Nûranî. Erê Şêxê min, gora te dê guldanka hêviyên me be. Rewanê te dê sîwana şahiya hizrên me be. Hey birakê min o, hey bavê min o, hey deriyê xwe ji me re vekiriyo, êxtî Mûsewîkê me xwey kirîno, îro wekî bavê me hemû miriya hey keze wêlê em ê şaretar. Wexera te her û her xêr û bêr be. Zindiyê di dil û wijdanê me de her dem zindî. Cebana te dê bersiva tîpên min bide. Asoyeke fireh bi lêvên çirisandî dibêje, Baba Şêx tu dê bimînî ronahî, tu dê bimînî ronahî. Geriyay govenda te xwara defunay nelêk siwara Çawa lê bikim semayê dinyayê dinyayê Hay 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 hay.